Çira neyv xwe ronayî ku mana xwe ronayî dinya ron kir. Yani bi cesaret bû, yani bê tirs bû. Tiştekî natirsê. Serokatî dibêje şoreşa Rojava min diyarî jinê kirî. Yanî dixwaze hêza me bişkîne, îrada me bişkîne ma hevalên şehîd îrada me bêtir xurt dibe, hêza me bêtir bi wan xurt dibe. Sekna me bi şehadeta wan hîna xurttir dibe. Êrîşên ku li ser Kobanê hatin kirin, her kesî got Kobanê wê bikeve bikeve lê em bêjin bi berxwedaniya wa hevalên me yên şehîd û bi berxwedaniya em bêjin wekî kesayeta rêheval Ronahî ku em ser diaxivin ser ket û bi berxwedaniyekî ji bo cîhanê giştî bû nimûne. Carekê jî birîndar bû, derbasî Bakur bû, rexmê wî birîndarê xwe dîsa zivirî Kobanê berdewam kir bi hevalê xwe re heta kêlî dawiyê şer kir û tê de ma jî. Dewleta Tirk jî nefikirê ku ronahî bi tenê ronahiyeke tenê di nav gelê Kurd de hebû, bi hezaran ronahî li pê we hene û hîro jî û siba jî û pêşerojê jî em hezar ronahî li pê we heye û ronahî me nav hezarê xwe jî ronahî lê kirî û ê tola wê hildin jî hene û ê riya wê bibin jî hene. Ronahî, ronahî, we jî bi ronahiya çûk e teban. We min ser nêva ronahiya mezin lê kirê. Înşallah ew jî li ser wê ew ê bimeşe. Li ser xeyal û ew ê ronahiyê bimeşe. Ronahî binêre, ronahî. Em kurmanc berê hev ne ku em hîro hene û em tim jî hebine û înşellah jî em tim zêde bibine, em kêm nabin. Em bi dehan û panzan milyonan em kêm nabin, em tim zêde bibine. Înşellah jî em heqê xwe bistîne û mezarê xwe gî bi xwînê xwe bi demê xwe me hevayî vê kurmancan kir, me hevayî kurdan kir. Em nêvî kurdan wenda nakin, înşellah em kurdan bi ser xine, em nêvî kurmancan ji wenda nakin. Ji bav û kalê me de û heta zorê zorê me em kê tim pê kevin herne. Dema ku şoreşa Sûriyeyê a Rojava dest pê kir, Ronahî wê dixwest teve hevala bibe. Wê dixwest teve hevala bibe ku şoreş dest pê ket û yekemîna parastina gel a jina çêbû, ew jî çû teve hevala bû, teve hevalê jin bû. Va DAIŞ êrîşa Kobanê kir. Te berî êrîş bike Ronahî taban xwendin terkand hate Kobanê. Hate Kobanê yardimî hevala dikir, yardimî birîndara dikir. Û berî DAIŞ hücuma Kobanê bike meheke diya çû perwerde, perwerde kir tevle şorişê bû. Ji hevalê xwe pir hez dikir û ji vî karî jî pir hez dikir. Diwe heya ku dijminek heye ji nêv wan dernakevim zaten. Ke ez wer şer bikim. Min herekê Ronahî Kobanê ez sala 2014 tev lê bûm ji bo parastina gel û azadiya gelê Kurd ez tev dibim. Û can û bêj min jî Vay kir û ji qelb û rev da min da hevalan, ew ji qelb û rev da çû cem hevalan. Ne ku wala ya wanî yan ji qelb û revê xwe de çû tev hevalan û dinya jî rast şên kir, fere kir. Ji çûkê xwe de ji hevalan hez dikir. Piştî ku dê ew da xera bûn tehmûl nekir. Xwendina xwe terikan dev ji xwendinê berra da çû tevlî hevalan. Û demeke dirêj kir 2014 tê de bû pê re dest şerê li Kobanê DAIŞ êrişî Kobanê kir dest bi şer bû di mabêna hevala de û DAIŞê de. Ew jî zaten şer de ma heya Kobanê rêzgar bû. Heya Kobanê rêzgar bû di şer de ma zaten şer de jî birîndar bû. Wanî zilmê hez nakir. Dixwast no tiştekî miletî xwe re çê bike, dixwast zilmê ser vî miletî rake. Di serî de em hemû di şexsê Şehîd Ronahî de em hemû şehîdên xwe yê şewreşê bi bîr tînin. Di rojekî wiha de em bêjin îro bi ked û emeka va şehîdan em li vê dê amade ne. Ji bona kesayeta heva Ronahî her çiqasê em bêjin jî di jiyana me de di jiyana me ya rojane de inceq em bikaribin layiqê keda va şehîda derkevin. Ji ber ku axaftin tenê têrê nake. Her çiqasî em bînin ser ziman jî lê belê em ê di jiyana xwe de, di pratîka xwe de, di hevaltiya xwe de em ê bikaribin xwedî soza va şehîdên xwe derbikevin. Ji bo kesayeta heval Ronahî em bêjin naskirina me ji heval Ronahî re di Akademiya Şehîd Cînda de bû. Her wiha akademiyekî îdeolojî bû ser asta em bêjin fermandariyê bû yê ku di nava refên YPG û YPJ'ê de hem qesadê de cihê xwe digirin. Di wê perwerdê de naskirinekî me daha zêdetir bi heval Ronahî re hate çêkirin. Wekî hevaleke jin YPJ çek rakir û tevlî nêv hevalan bû. Yanî tevlîbûna xwe kevin dabû, ji destpêka şoreşê dabû. Beşdarî gelek hemlan jî bû heval Ronahî. Yek jî hemla Kobanê bû, hemla rêzgarkirina Kobanê. Piştra hemla rêzgarkirina gundên Kobanê bû. Naskirina bû Şehîd Ronahî 2020 mehê dewiya ku Akademiyê Şehîd Cîn de me hev de nas kir. Hevalek pir baş tevî akademiyê bû. Hatina hevalê ji bo akademiyê pir baş bû. Heval nêrînê xwe da, dersa muşareke dikir, tevî dibûyê der dibû. Yanî heval Ronahî di nîqaşê xwe nî di akademiyê de tevlîbûna wê nî nav derza de bi rastî yanî pir bala me dikişand. Heval demê radibû nîqaş dikir me hemiya lê guhdar dikir. Yanî demê heval radibû nîqaş dikir yanî her kes ji me hez dikir yanî ku mirov lê guhdar bike. Yanî nîqaşê wê na, uslûbê wê na di nava perwerdeyê de, nirxandinê wê na hemî yanî di cihê xwe dadigirt. Yanî Şehîd Ronahî bi rastî yanî hevalekî Hevaltiya xwe de pir fedakartî dike. Taban heval ronahî yanî pir yanî bi hevala xweş bû yanî rast ino bi ronahî bû yanî ji me re giş karanî ji me re malbatê re ji hevalê xwe re yanî milet pir jê hez dikir yanî insaneke doro bû yanî dorobûnê hez dikir zilmê hez nakir pir tişt li Kobanê pêş de xistin pir tişt yanî zilim hez nakir ser milet zilim radikir yanî dixwast Yani tiştekî çê bike ji vî bajarî re. Wekî hevalekî ya destpêka şoreşê tevlî refên YPJ'ê bûyî. Hetanî ku em bêjin cihê xwe di pêvajoyê herî dawiyê de yê ku saziyên em bêjin rêveberiyên me yên xwe ser de hemakî desteya parastinê di nav bajarekî Kobanê de taybet çavê her kesî em bêjin li ser bajarê Kobanê û cihekî ku em bêjin rojane êrîş tê de hebû rojane hevalê me li wê herêmê şehîd ketin bi destê dewleta Tirkiya faşîst her wiha biriya MÎTê biriya nîzamê Dixwestin va saziyê me tune bike, dixwestin her tim em bêjin wekî bajarê Kobanê wekî em bêjin xetekî her û her şer tê de tê meşandin yanî. Belgî niha gelek dibêjin şer nîne, tiştek nîne lê belê 24 saeta em bêjin em wekî giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava şerekî de ne. Ji ber ku em dibînin rojane hevalên me şehîd keve biriya biriya va em bêjin Museyerê dewleta Tirkiyê Taybet çima jinê hedef digirin? Herî dawiyê jî mirov dikare vê bêje. Ji ber ku em bêjin em dibêjin wekî hereket, wekî em bêjin rêveberî, em her tim jinê esas digirin. Jin pêşenga ku ev şoreşe îro gihiştiye vê astê. Lewma em bêjin her tim biriya jinê xwestin ku îradeya vî gelî tune bike, xwestin ku vê şoreşê careke dî bin pêk bike. Lewma em bêjin di şexsê heval Şehîd Rûnahî de û her wiha gelek hevalên wekî wê em bêjin fermandarên me, rêhevalên me yên din jî hatin istihdafkirtin. Nîqaşî nav hevalê xort re bi hevalê jin re eynî bû. Ne digot hevalê xort e yan jî hevalê jin e. Yanî nîqaş nav her kesî re yek bû. Yanî dam wek hevî cem lê hebû. Heval yanî dam nîqaşê bi hevalê xort bi hevalê jin wek hev bû yanî. Ya dîtir jî yanî di demê ku em pê hesiyan ku şehîd Ronay şehîd ketî bi rastî em pir pê hişiyan. Yanî em bawer nedikin me digot heval Ronay şehîd neket. Û dîsa jî şehîd in yanî. Şehîd şehîdê Kurdistanê şehîd nake. Cî şehîd Ronayî hebû bi rastî wir wek ronayîkî bû. Cî Dilaran, cî Kobanan. Demê ev heval şehîd ketin gelê Kobanê hêşiya. Şoreşê Rojava şexsê hevalê jin pêş ket. Şexsê ronahiya Dilaran, Kobanan. Û heval ronahî û hevalên wê din yanî bi cesaret bû, jineke bi cesaret bû, jêhatî bû, dagirkeriya Tirkiyê û jê tirsî yanî. Ku jê netirsiya ew nada te şehîd nadiket yanî. Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe mirov Yek caran mirov dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir Yek caran agir dibe ronahî Yek caran ronahî dibe agir. Xwestin ku em bêjin bi hemû teknîka xwe, bi hemû şerên xwe yê taybet, bi hemû mijara de êrîş dik êrîş dikin. Lê taybet çima jinê hedef digire? Ji ber ku jin êdî em bêjin wekî hereket, wekî pêşeng tê pênasekirin. Lewma dixwazin êdî biriya fermandarên me jin wekî di şexsê heval Rûnahî û hevalên wê de Xwestin ku va saziyê me jî tune bike. Lê em jî dibêjin her hevalekî me yê ku gihîştin asta şehadetê, em wekî rê hevalên va hevala her hevalekî me şehîd keve bi hezara rûnahî tê, bi hezara em bêjin hevalên wekî wê cihê wê dadigirin, soz didin tê tevlî refên em bêjin YPJ dibe, tevlî refên Qesedê dibe. Em tu carî ev îradeya me naşkîne. Her wiha em bêjin soza me ya tûlhildanê xurtir dike. Serokatî dibêje Şoreşa Rojava min diyarî jî nekirî. Ê niha dewleta Tirk ya hovane bi hemû êrîşê xwe bi hovanên xwe êrîşî heça parçeyê Kurdistanê dike, êrîşî gelê me dike, êrîşî pêşengê vî gelî dike, êrîşî hevalên jin dike. Yek jê jî Şehîd Ronahî yanî bi rastî xwe nêkeşfê Şehîd Ronahî şehîd ket. Çiqasî êrîş bike îrada me naşike yanî îrada me xurt e. Hevalê jin pêşengê vê şoreşê ne, pêşengê vî gelî ne. Em ê li hemberî dewleta Tirk bisekinin. Em hazir li hemberî dewleta Tirk bisekinin. Kesek nikare îrada me bişkîne. wiha malbata heval Ronahî jî em sersaxiyê car din ji wan re dixwazin ku em bêjin şervanekî welê hetanî ku gihîşt asta şehadetê em em dibêjin bila serê wa sax be û serê rêberê mirovahiyê Rêber Apo sax be. Dixwaze îrada me wilo bişkîne, hêza me bişkîne, hêza me naşkîne. Hêza me, îrada me bi hevalên me şehîd hîna xurttir dibe. Sekna me li hemberî hevalên şehîd bêtir xurttir dibe. Em gava xwe bêtir pêş didavêjin. Bêtir pêşketin me re çêdibe. Em jî ser rêka van hevalên şehîd dimeşin. Em rojên va hevalên şehîd em daim pêk bînin, daim bîranînên wa pêk bînin. Em ti carî ser vê rêka hevalê şehîd got ev rêka han keda godayîn em ser vê rêkê venagirin. Em ê vê kedê hîna hedef û armancê wan em ê bigihînin serî. Em ê ser rêka van şehîdê xwe bimeşin. Yanî ew hevalên me wekî gulekê bûn heval Ronahî û heval Dilara û hevala Kobanê. Yanî di emrê xwe ciwantê de derketin û ji teyara Tirkan re bûn hedef. Ji ew însanên hane ku em nav lê nakin ku çi bin, ew însanên hanên xwefiroş em karin herî dawî de bêjin. Lê ema em soz didin hevalên xwe, em ê şopdarê riya wan bine û em ê soz didin wan jî û em soz didin hemî hevalên xwe û em soz didin hemî şehîdên xwe, em sîlehê wan li erdê nahêlin. Û em ti carî jî gav paşta navêjin. Em heta dawî jî em soz didin hevalê xwe, em ê riya wan berdewam bikin. Ez wek hevalê Şehîd Ronahî em dîsa soza xwe nû dikin. Em dibêjin xeta wan heya dawî em bimeşînin û ti carî em vê şoreşê bernadin. Em dîsa dibêjin heya kîlîk dawî em ê şer bikin, heta noqtek xûn me de jî heye em ê ber xwe bidin, berdewam bikin û em ê tola şehîda rakin. Û em dibêjin bijî berxwedana YPÇ'ê, bijî berxwedana YPÇ'ê, bijî berxwedana Rojava. Û zaten ema xeyalê wê jî pêk bîne û hevalê wê jî ê xeyalê wê pêk bîne û tiştê ku wê gihîştî bi dawî bûyî ema berdewam bikin heya nuqtek xwîn di me de heye û ema ala Kurdistanê bilind bikin. Ronahî Ew jî bi ronahî çûk e teban. Xwe min ser nêva ronahîya mezin lê kirê. Înşallah ew jî li ser wê ew ê bimeşe. Li ser xeyal û ew ê ronahiyê bimeşe. Ronahî binêre. Ronahî.